Bismillahirrahmanirrahim. Musa pêxember dema ku Allah Teala wehî jê re şiyan ji wî birayê wî re Harûn re got hene ba Firewn lewra Firewn ji heddê xwe derbas kiriye. Bo taxût tuxyaniyê dike. Dawa îlehtî û rebbîtiyê dike. Firewn bawerî pê neanî wî û qewmê xwe. Allah Teala hinek bela bi ser wa de şiyandin. Carekê Allah Teala kuleh bi ser wa de şiyandin. Carekê kêç bi ser wa de şiyandin. Carekê baq bi ser wa de şiyandin. Carekê xwîn bi ser wa de şiyan. Carekê xela bi ser wa de şiyan. Her cara belaya ku dihat wê Firewn werê ba Mûsayê bê ya Mûsa dua bike ji Rabbê xwe ku vê belayê ser me rake em ê îmanê pê bênin. Wê Allah Teala vê belayê ser wa rake û dîsa wê li kufra xwe, tuğyaniya xwe û taxûtîtiya xwe wê vegerin. Heta ku êdî taliya talî Allah Teala çi kir? Ku Mûsa û yê pê re Benû Îsraîlî derbasî wî alî behrê kirin. Firewn û leşkerê xwe dane pey wa. Gava hatine nîvê behrê Allah Teala emrê behrê kir, behr dîsa li giha hev. Hemû tê de xeniqî. Evê Firewnî demeke dirêj belkî 100 salî zêdetir ser xwe ve çûbû dawa îlahtî û rebbîtiyê dikir qanûnê Allah Teala qebûl nedikirin wî qanûn û nîzam ser serê millet çêdikirin. Heta ku êdî Allah Teala wî di behrê de xeniqand ew û malbata wî û leşkerê wî. Em Musliman jî dibe ku em îbret bistênê ji xwe re. Allah Teala car carna hal û belaya bi ser me de dişênê. Bi lehiya, bi xelayê, bi herba, bi kuştinê, bi va deprem û zelzele, bi erdheja. Heger em tobe bikin, em vegerin, dev ji vê pîsîtî û fehşatiya xwe berdin, dev ji va partiyê siyasî layîq û demokrat em berdin. Em li Rabbê xwe vegerin, înşallah Allah Teala wê me li dunya û axiretê muhafaza bike. Heger ku em venegerin, em li vê fehşatî û pîsîtiyê dewam bikin. Guhê ku rê dide vê fehşatî û pîsîtiyê jî, vê zinayê jî, vê bênamûsî û deywiziyê jî bi dîzîfîlmê xwe, bi reklamê xwe, bi tîktoka xwe, bi fesbûka xwe, bi înterneta xwe jî dewleta layî.